Ey zindiyê dilsoz vîna biçûk û mezina Hemze welat hilbijart ew dile di dilan de Stêra di asoyê rûmeta niştiman de Rûnaka te tînda ji aliyê şehîdan de Ey zindiyê dilsoz vîna biçûk û mezina Hemze welat hilbijart ew dile dilan de. Yê li ser mila lawê min e. Bêyî ku hûn tabûta wî ji min re vekin, ez nas dikim. Ez nas dikim ku lawê min e. Eger hûn çarika min bi çavê min girêdin û di navbera min û wî de çiyayekî deynin, ez nas dikim lawê min e. Giz li erd bim û ew li ezman be. Ji kê ve nexuya be, ji min ve xuya ye ku lawê min e. Ma çawa bû? Hûn çi ji min veşêrin, veşêrin. Lê ne ew. Dilê dayikê jê ve eyan e. Şeva borî wexta ku ez şiyar bûm, dilê min berî we ji min re gotibû, Ê şehîd lawê min e. Deka wî bi alî min de bînin û min û wî cara dawî ji hev re bihêlin. Tenê ez û ew cara dawî ji bo ez tabûta wî wekû dergûşekê ji xwe re bihejînim. Ez ê wî bibim zarokatiya wî û vegerînim. Ez ê jê re bêjim, Erê lawê min, kezeba min, te gotibû ez ê evîndar bim, te gotibû. Di serî de em sersaxiyê ji malbatê her du milîtanên YBŞ'ê, milîtanên Rêber Apo re dixwazin. Hevalên hêja, wekî hûn dizanin doh bi şev êrîşên nemerdana li ser wesayîtekî YBŞ'ê çêbû. Di encamê vê êrîşê de du qehreman, du milîtanên Rêber Apo gihiştin şehadetê. Bila ti carî dijmin kêfxweş nebê. Ti carî heta xortên YBŞ'ê, keçên Êzidî, şervanên Rêber Apo, YBŞ'ê, YCŞ'ê, asayîşa Êzîdxan heye, ti kes nikaribe wê em ê gav paş de biavîjin. Lê belê her milîtanekî Rêber Apo çawanekê de Di ser axa pîroz, di ser axa Şingalê gihiştin şehadetê. Ji boy Êzîdxanekî xweser, ji boy Êzîdxanekî pîroz canê xwe dan em jî keriya wan bişopînin. Çawaneke de îro li ser axa Şingalê tirsnak heyne, bila her kes bizanibe milîtanî û qehreman jî heyne. Ev milîtan û qehreman her darekî ji vî çayê Şingalê xwîna şehîdekî pîve ye. Her kevrekî ji vî çayê Şingalê me şehîdek li ber de daye. Em ti carî gav paş de navîjin. Em ti carî dev ji axa Şingalê ji Êzîdxana pîroz bernadin. Her milîtanên YBŞ'ê çawanekê de argeş, Berxwedan, Zerdeşt, Dijwar, her Îtalyan bîjin dîndar, pîran, çiyayan soza xwe da û di vê xetê de dewam kirin ha îro ev şervanên YBŞ'ê di riya wan a vala de wê sozê xwe bidin û wê tolhildana wan bibe erkê me. Tolhildana Şehîdên axa pîroz, şehîdên Êzîdxana pîroz tolhildana wan bûye erkê me. Ti karî me dîtir nemaye. Îro van hevala jî di binya nuqta artêşê de di kêleka wan hedef hatibûn girtin. Mutleq em ê tola van hevala hilînin. Bila ti carî kêfa dijmin neyê. Bila ti carî dijmin nebîjê şervanên YBŞ'ê, milîtanên Rêber Apo bûn hedefa me. Em çiqas şehîda jî bidin. Em çiqas bedelên giran jî bidin feqet em ê ji bo Êzîdxana pîroz, ji bo Şingalê em ê her tekoşîn bikin. Şehadeta van hevala tekoşîna me xurtkirina. Şehadeta van hevala ya veşê ya ceşê asayîşa Êzîdxan mezinkirina. Ti carî me gav paş de nabîjin. Dubara, sê bar em dibîjin. Serê hemû malbatê şehîda sax bî. Serê gelê Êzîdî sax bî. Serê civaka me sax bî. Serê Rêber Apo sax bî. Em dubare sersaxê malbatên şehîdan re dixwazin. Em dibîjin ti carî xwîna wan li erdê nahêlin. Tolhildana wan bûye erkê me. Ji wê zîdetir te erkê em bikin nîna. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Ka dîtirê bi lingek xwe qereş gavê xwe biavîje ser axa me. Wê nikaribe careke dîtirê tekoşîna me kêm bike. Her careke ku hevalekî me şehîd dikeve, her careke ku dijminê me êrişekî wisa tirsonek û bêbext dide ser miletê me û dide ser heval û fermandarên me, wê bi hezara Êzidî li van şehîda xwe yî derkevin. Wê ti cara nikaribin bi van êrişê xwe tirsonek Êzidiya paş de biavêjin yan em bêjin Êzidiya bindest bikin. Êzidî êdî gihayne astekê ku ti cara wê yek nikaribe îrada wan bişkêne, wê ti cara yek nikaribe Êzidiya bitirsîne. Em li vê derê soza xwe ji hevalên xwe, ji argeş û berxwedan û ji hemû şehîdên vê tekoşînê re nû dikin. Em jî wek malbatên şehîd e, em li pê doza we ne. Wê ti care xewn û xeyalên we nîviya de nemînin. Heta ku yek ji me sax e, em ê li pê xewn û xeyalên we tekoşîn bikin. Em ê berxwedaniya we berdewam bikin. Em ê gavên xwe hîn xurttir bikin ji bo ne ku em xewn û xeyalên we pêk bînin û careke dî em sersaxiyê Ji malbatên xwe hêja re dixwazin, ji gelê xwe hêja re dixwazin, em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin. 1400 salî, 460 salî derbas dibe, her 40 50 salekî fermanek bi rengekî bi şiklekî li bin navê aleke bi rengekî de tête ser me vî miletî. Em ev milet tim û daîm hedefa wan in, hedefa wan e reîsî ke me vî miletî xelas kin. Lê belê em bi şehîdekî di dua xelas nabin. Êzîdxan tovê însanetiyê, bizirê însanetiyê ye. Bila baş zanibin Êzîdxan bi şehîdekî di dua xelas nabe. Tim û daîm em ê kelemê pişta wan bin. Careke dîtir em sersaxê ji malbatê şehîdê Êzîdxanê re dixwazin û ew şehîdê heke canê xwe kirine feda Li ber axa Êzîdiya û Êzîdxanê de em bîr tînin. Sersaxî ji hemû malbatê şehîdan. Hêv ser milan lawê min ey, lawê min ey, lawê min ey, lawê min ey, şehîdê min ey. Hêv ser milan lawê min ey, lawê min ey, lawê min ey, lawê min ey, Hemzayê min ey. Stêra di asoyê rûmeta Kurdistan de. Ronaka te tînda ji tara şehîdan de. Hey zindiyê dilsoz vîna biçûk û mezin a. Hemze welat hilbijart ew Dile di dilan de Stêra di asoyê rûmeta niştiman de Ronaka te tînda ji aliyê şehîdan de Hey zindiyê dilsoz. Vîna biçûk û mezin a Hemze welat hilbijart ew dile dilan de. Yê li ser min la lawê min e. Bêyî ku hûn tabûta wî ji min re vekin ez nas dikim. Ez nas dikim ku lawê min e. Eger hûn çarika min bi çavê min girêdin û di navbera min û wî de çiyayekî deynin ez nas dikim lawê min e. Giz li erd bim û ew li ezman be. Ji kê ve nexuya be, ji min ve xuya ye ku lawê min e. Ma çawa bû? Hûn çi ji min veşêrin, veşêrin. Lê ne ew. Dilê dayikê jê ve eyan e. Şeva borî wexta ku ez şiyar bûm, dilê min berî we ji min re gotibû, Ê şehîd lawê min e. Deka wî bi alî min de bînin û min û wî cara dawî ji hev re bihêlin. Tenê ez û ew cara dawî ji bo ez tabûta wî wekû dergûşekê ji xwe re bihejînim. Ez ê wî bibim zarokatiya wî û vegerînim. Ez ê jê re bêjim, Erê lawê min, kezeba min, te gotibû ez ê evîndar bim, te gotibû. Lê min nizanîbû ya ku tu jê hez dikî daxwaza cihêbûna te ji min dikî, te ji min distînî. Şert û mercên evîndara te gelkî giran in û ez nikarim bêjim na. Zimanê min şikestî ji bo te ez nikarim. Lê zû te ji min dixwazî. Ji.